Bi vexwendin ji fermandarî ya Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê û fermandariya giştî ya Hêza Sûriyeyê Demokratîk li navçeya Başûrê Şedadê li Bakûrê Dêra Zorê kongreke çapemenî hat lidarxistin. Di kongir de destpêkirina operasyona Bahoza Cezîrê ya rizgarkirina navçeya Bakûrê Dêra Zorê hat ragihandin. Ebu Xewla fermandarê giştî yê Meclisa Dêra Zorê ya Leşkerî daxuyaniya destpêkirina operasyonê xwend. Bi navê fermandariya giştî ya Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê, mizgîniya destpêkirina operasyona Bahoza Cezîrê ya got armanca wê de rizgarkirina xaka Cezîrê ya gohîn dibin kontrola Daişê de maye û her wiha rizgarkirina Bakûrê Firatê û rizgarkirina navçeya Bakûrê Dêra Zorê. Di vê demê de goh hêzên parastinê yên Daişê têk diçin û rêxistina teror li Reqayê ber bi hilweşandina dawî ve diçe bi lehengiya şervanên Hêza Sûriyeyê Demokratîk Qesedê û taniha heftê jî sedî ji bajarê Reqayê hatiye rizgarkirin. Di vê demê de Daişê hewl dide goh êrişan pêk bîner ser Herêma Şeddadê û navçeya Rojhilatî Dêra Zorê. Hewledanên wênî têkçûyî yê ji bo bilindkirina moralên ketî yên çekdarê wê van armancan pêk dîne lê wê têk biçe. Ji bo van sedeman em Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê biryara destpêkirina operasyonê didin. Ji ber diserî de em birpirsyarên di ber milletê xwe yî Dêra Zorê de yê golihêviya vê dema dîrokî ye got em wan rizgar bikin. Bi vê helkeftinê em bang li milletê xwe yê li herêma armancgirî dikin. Gol derdora hêza me kom bibin û tevlî refên hêzê me bibin. Ji bo armanca menî hevbeş ya tinekirina terorê. Her wiha em bang li milletê xwe dikin go dûrî komên terorîsta û navendê wan bikevin. Em soz didin go hemû hewledanên me û tedbîrên me ji bo selameta sivîlan em ê bigirin. Û em ê sivîlan vek hezînin deverên aram yên jêr kontrola hêza me de. Meclisa Dêra Zorê ya Leşkerî Hêza Sûriyeyê Demokratîk silav dike ji bo piştgiriya wê û beşdarbûna wê di operasyonê de. Û her wiha spasiya koalisyona navnetewî dike ji bo piştîvaniya wê ya bêjahî û ezmanî. Moralê hêza me pir bilind e û amadekariyê me jî ji bo serkeftinê tekezin. Di dema got kongre çapemenî dihat lidarxistin, şervanên hêzên Sûriyeyê Demokratîk û Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê bi piştîvanî ji koalisyona navnetewî li derdora 30 kilometr pêş ve çûbûn û bi dehan gund û mezreye hatibûn rizgarkirin. Zana Omer, dengê Amerîka, ji navçeya Dêra Zorê.